Belê wek tê zanîn demek 23 sal e serokatiya me li Îmralî bin tecrîdê de derbas dibe. Ev ya jî pîlanekî komsetekî dewleta Tirk û heta hevkarên wê yên Ewropa, NATO li ser serokatî den meşandin. Ev ya jî tê zanîn armanc çi ye? Armanc ew e ku fetasandina micadila azadî a miletê Kurd e. Naxwazin miletê Kurd bibe xweyî îrade, xweyî pergal, xweyî serokatî ji ber ku ne di berjewendiyê wan de ye, naxwazin pêşketinî çêdibe. Di şexsiyeta Serok Apo de dixwazin her şêweyekî di her aliyê siyasî de, di aliyê leşkerî de çi îmkanê we hene ser rêxistinê bişixulînin. Ev ya tişkî berçav e tê dîtin. Yanî dîroka partiya me de tê dîtin, rêxistina me de tê dîtin. Çi şiyanê wan hene hemî şixulandine û hîn dişixulînin. Wek vê pêvajoya em tê de derbas dibin. Heta ji meha Nîsanê heya niha êrişek li ser qadê medya heye, ser çiya heye. Mesela hemî teknîka xwe destê xwe de şixulandin. Nekarî beramber gerîla serketinek dest bixin. Di rixmê hemî teknîkê de jî çara xwe de çi dibînin kîmya dibarînin. Yanî kîmya li ser hevala dibarînin. Rixmê kîmya xwe jî hemî îmkanê destê wan de şixulînin. Dîsa jî beramber gerîla berxwedana tê kirin di hebûn û tunebûnê de wekû dewlet, wekû hêzên emperyal dixwazin serketinek bi dest xwe nexistin beramber gerîla. Ew ya dibînin, dewlet jî dibîn, dît, dinya dibîne. Yanî hêzekî NATO'yê wekî Tirkiye di rêza duyemî de cihê xwe dik di aliyê leşkerî de. Yanî ser hêzekî wisa de çi xweyî sîlehekî biçûk ferdî beramber wana nikarin destketinekê serketinekê dest bixin. Ev jî çi dide nîşakirin? Yanî hêza apoçîtî, ruhê apoçîtî, baweriya bi apoçîtî yanî gihişte wê derecê yanî bi teknîk û bi kîmyayê nikarin tiştekî derbên derbeyekî li wek ew dixwazin nikarin encam bigirin. Tabî wek tê zanîn van demên dawî de jî li ser herêma me Mexmûrê heta Şengal heta gelek cihên Rojava yanî êrîşên hewayî çêdibin yên balafirên çekê balafirên bi çekên yên bê mirov. Ev ya tabî têkevin çand car hatin gelek dena însanê me şehîd xistin li Mexmûr be, Şengal be heta cihên Rojava be. Yanî ev ya wê dide nîşankirin kî sinir derbas kirin ji xwe dinyayê de sûcek e, sûcekî bingehîn e. Wekî tê zanîn demek dirêj e hikûmeta Iraqê di pergala xwe de ne serrast e. Pergala xwe de ne serrast e. Dewleta Tirk jî ji vê welatiyê firset dibîne û beramberî yanî bê tawriya hêzên koalîsyonê firset dibîne û li ser me va vê firoka dişixulîne. Ev ya jî bê tawriya wan dide nîşakirin. Hem bê tawriya wan hem jî di aliyê berjewendî de berjewendiya wan tê de hene. Bixwazin nexwazin dewlet in rojane hevdîtinê dîtinê wan çêdibin. Di vir de naxwazin zêde bin engel. Tabii vir de tu bixwazî nexwazî bûy berjewendiyê xwe pişta xwe didê. Heman dewlê de netewên yekgirtî, heman dewlê de koalîsyon ew jî bûy berjewendiyê xwe zêde naxwazin pêşiya Tirkî bigirin, pêşî lê bigirin. Ji ber ku her êrîşkê dike bi agehdariya wan dike. Her êrîşekî siyasî be, leşkerî be bi agehdariya wan dike û wisa êrîşa xwe dike. Hem de bi balafirên bi çek ên bê mirov. Ev hindikî wisa çêdibe, ew ji welatiya pergala Iraqê de çêdibe. Tabii ev ya çi dibe bila bibe,. Çiqas êrîş bikin bila bikin. Yanî em ji êrîşê wana bandor nabin. Em ji êrîşê wana natirsin. Heya dawî em ê berxwe bidin. Ji ber ku me dozek me heye, armancek me heye. Ji bo yê çendê ev çand nêzîk sih sal e divê sîstema penabertiyê de em jiyan dikin û ji ber ku hedefek me armancek me ji bo ew ji bo azadiya miletê Kurd e, azadiya netewa Kurd e. Dibin sêwana PKK'ê de dibin sêwana Serok Apo de ser pratîkm û îdeolojiyê heya dawê me gotiye em partiya xwe ve girêdayî ne, serokatiya xwe ve girêdayî ne, şehîdên xwe ve girêdayî ne. Çi dibe bila bibe, êriş çi dibin bila bibin, em ê heta dawî keyfa dijmin bi xwe neyînîn. Dijmin çi dike bila bike, ew çiqas dixwaze me tune bike, em jî beramberî wê berxwe bidin. Ê bêjin dijmin tu çi dixwazî em jî yanî rê nadin ku tu wekû dixwazî me tune bikî û ji me encam bigirî. Yanî ev ya berçav e xelkê me vê heta dawî misal êriş dikin bin balafiran de xwe nade paş. Yanî hem rixmê hemû şert û mercan de yanî ji êrişê dijmin natirse. A ji bo vê ev jî dide nîşakirin kî dibêje dijmin tu çiqas êrîş bikî ez heme, ez kurd im, ez ê hebûna xwe biparêzim, ez ê nirxê xwe biparêzim. Wê dide nîşakirin. Lo bangaziya min ev e taybet ji bo hikûmeta Iraqê. Yanî çiqas êrîş bike ji bo Iraqê pitir zerer e. Ber ku dijmin Pitir hewa de çiqas were ewqas qerede jî tê, ewqas bejayî jî tê. Ev ya demê pêş ji bo Iraqê jî bi pirsgirêkî mezin, bi sirûnek mezin. Yanî hêvî û daxwazê me ji herê hikûmeta Iraqê ew e kî yanî demek zû zûtir pertekek, engelek bide nîşakirin ku ku Tirkiye yedî bes evqas êrîş li ser me bihên kirin û evqas êrîş ser oxan bihên kirin. Yanî awa min ew e kî bangawaziya min ew e yanî bi erkê xwe rabe hem bi wekû şiklekî exlaqê însanî tepkî bide nîşakirin ji bo ku Tirkiye hinekî sinûrdar bibe. Yanî bangawaziya me ew e hemû sazî û dezgehên wan yên mafên mirovan bi eleqedar dibin û hikûmeta niha ser kar bangawaziya min ew e kî bi erkê xwe rabin û hinekî pêşiya Tirkiyê bibin asteng. Sala 1998 de heyv û pênc em hatin oxo Mexmûr de. Şingê hetûn hêge û dewlet û tecê codî ji belê xwe şim ma ne vekiye ji hemî rengên xwe kwetî hovitî xwe dewam kiyim. Çi diqede bêje belkî bi dehan cor in heva sal dirûsta me kiye bi dehan cor in sî xortîsa me kiye girtin çêbiye li hemî dewrên însanî ma di wargehê de dûre hev lê li wan dewrên demê rêk heye wan dad kirin însanî ma dikuştin li wan dewrên ev ev cih van salên dawî de rêk ji xwe li ser me hat girtin me ji berî xwe do dewlet Berî xwe do Mîsil, Bexdo wan der ma got em ê ji xwe re yanî deverê xwe rê ve bîna em însanê muhacirên tu gelerekî yo ma nîş tu derê ve mecbîr biçî ji xwe re se îşaetan îşkî bikîn însanên me çin wan derin ew îş li wir milî jî dilî me nerehet e her corin çendon corin însanên mal digirin nî bêjim nasname dixwazin nî tişt dixwazin wê jî tune heva saldurî dehon belkî Çev bîston corin hava saldurî ser me kiriye. Tayûreyên tecê wetîn ser me, mesela me em ne hovdî însan rojek tit molo yekî mehvonî, ew însan mehvonî xwe diporêze tene ve 24 sala 23 sala em ê di wargeho Şehîd Rostem ciyê dê de em ê li ser ox û Êroqe lozim dewlet û Êroqe mafê xwe yê însanetî yo penabertî bi ewdî bigitin. Biporêzetin mafê xwe bi göreva xwe bi cih bênitin. Eve çand sal e em ê li hera heva saldirî li ba tecê vekî ya li milgê çi milî şingorê çi li milî mexmîr rastî jî eve ne li dijî tu însanetî ya tu mewdî ya însan gi pinaber î het muhacir de î he muhacir e dewlet to tece codî tayrayên xwe bêne ser dewlet û Iraqê çehvê xwe jê re bineqênitin. Tu deyî dinyayê muhacir o xwe kîk dewletê de vit lozim ew dewletê mecbîrî Biporêzetinê heta dawî mafê wê biporêzetê xwestegê wê istegê wê çi ye hemî jî li ser xwe bigirtin. Em ne wekî em îha rosta çê dibitin em ne vatandaşî wîn em a îha mehvonî wîn em li sawe xwe we em însanî penaberîn lozim li me xweyî de bikevitin wî di hemî tiştî xwe deyî xwe û dilê xwe li ber me veketin wî arîkoyî bidit me heta dawî.